دربارê dawîtirîn pêşhateyên nexşereya Minbicê û cîbcîkirina rêkeftinên Amerîkî Tirkî civînek hat encamdan û biryarek hat ragihandin. Şandiyê Amerîka taybet ji bo Sûriyê Cêms Cêfrî ragihand divê endamên PD û çekdarên YPGê ji encumana Minbicê ya leşkerî û ya sivîl ta dawiya vê mehê bi yekcar vekşin û xalên nexşereya Minbicê bi temamî bicî bibin. Duh li Enqeraya Tirkiye şandiyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê li gel berpirsên pelebilindiyên Tirkiye civiya û dawîtirîn pêşhateyên Sûriyê guftûgo kir. Jêderne medyayî ser bi Tirkiye ve eşkere kirin ku şandiyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê Cêms Cêfrî ragihand divê endamên PD û çekdarên YPG ji encumana Minbicê ya leşkerî û ya sivîl ta dawiya vê mehê bi yekcar vekşin. Cêfrî di civînên şopandina cîbcîkirina nexşereya Minbicê û rêkeftinên Amerîkî Tirkî got ku divê ta dawiya salê hemî xalên nexşereya Minbicê werin cî kirin. Serbar kir ku li gorî nexşereyê divê endamên PD û çekdarên YPG ji encumana Minbicê ya leşkerî û sivîl beriya dawiya meha 12 bi yekcar derkevin. Derbarê xalên çavdêriyê yên sînorî ku Amerîka li ser sînor ava kirine, Cêfrî daxuyanî ku ew xal dê parastina ewlehiya Tirkiye bikin û gotjî ku Amerîka bi niyazê hin xalên din jî li Rojhilatê Feratê ava bike. Her divê derbarê de Cêfrî got ku pêwîst e rejima Sûriyê di desthilatdariyê de nemîne û bê alîkariya Amerîkî Tirkî çareseriya Sûriyê bi dest ve nayê.